Bismillahirrahmanirrahim. Mesneviya Nuriye. Birey aziz, de ibadeti de tene teslimiyet heye, tecrübe u imtihan tine. Lewra serwer u mirza xulami xwe tkare bicerbine u imtihan bike, li avd nedwe selahiyeti de ku fermandarê xwe imtihan bike. U her wiha mirov Rabbê xwe, Xaliqê xwe nikare bicerbine. Birey aziz, yên batal û bêkar her car ji umrê xwe bi gilî û gazinin, dixwazin ku umrê xwe bi kêf û xweşî zû derbas bikin. Lê yên xebatkar û jêhatî şikirdarin, hemd û senayê Xwedê dikin, naxwazin ku umrê wan zû bibore. Birayê ezîz, gelo ev insan zan dike ku ew ê beredayî bimîne. Haşa bilakîs, mirov namzedê ebedê ye û berendamê saadeta ebedî û şeqaweta daimî ye. Piçûk mezin, hindik zaf, dê heq û hesabê her kirinê xwe bide, yan êtaltîf yan jî êşimaq bixwe. İ'lem eyyuhel azîz, iqtidara te kin û qute, dewama te jî hindik e, heyata te mehdûd, rojên emrê te bijimar in û her tiştê te fanî ye. Nexwe emrê xwe kin û fanî li tiştê fanî sarf neke ku fanî nebe. Li tiştê baqî tiştê xêr sarf ke ku baqî bimîne. İ'lem eyyuhel azîz, tu ne qadirê çêkirina vücuda xwe yî û destê te jî ji îcadê re kurt e. Yên dervayên te jî acîz û qasirên vêkar ne. Ger dixwazî xwe bicerbîne, deka zimanekî ku weka dara gotinan e û yan jî devekî ku wek santrala tehm û ragihandinê çêke, helbet nikare çêke. Nexwe vêca ji Xwedê re şerîkan çê neke. Birayê ezîz, medeniyeta ku bi çamûra fisqê qirêj bûye, mirovan jî bi wê çamûrê qirêj dike. Mesela navê riyayê kirine şan û şeref.